Bîneran hêja niha ev çend roj in li Efrînê bûyerên ne ji rêzê rû didin. Efrîna ku bi destê dewleta Tirk û komên wê yên çete hatiye dagirkirin. Hûn her sê wêneyan dibînin di nava sê rojan de sê Kurdên Efrînê hatin kuştin. Tu kesî behsa wan nekir. Ne lêpirsîn ji bo wan vebû, ne tu kesî biryar ji bo wan girt. Lê hevdemî wê Erebekî hawirde ku hatiye li Efrînê xwe bi cî kiriye, li ser mal û milkên xelkê rûniştiye navê wî Hesan Efaş e hat kuştin, qiyamet li wê derê rabû. Tu li medya dîjîtal binere, tu li nava hikûmetê binere, tu li dewriyeyên wan binere, tu teqandina fîşekan, tu gefa li ser Kurdan binêre hemû tişt hatin kirin. Kuştina wî jî xistine stiyê Kurdan de. Dibêje Kurdan ew kuştiye. Lê rastiya li ser erdê ew e ku ev kesê han li wê derê hatiye tesfiyekirin û li gor çavkaniyan ku armanca wan ew e ku rê li ber vegera Kurdên Efrînê ji bo cî warê wan bigirin. Ev pênaseya rast a dagirkeriyê ye ku li ser warê xwe ye û li cî warê xwe ye lê biryar di destê te de tune ye. Ne dikare behsa heqê xwe bike, ne jî kare bi zimanê xwe bipeyive û ne jî tu kes di ber te de radibe eger ku êrîş li hemberî te çêbibin. Rewşa Kurdan li Efrînê vê gavê bi vî awayî ye piştî ku hikûmeta veguhêz a Sûriyê xwedê giravî derbasî wê deverê bûye. Îro roj qirkirinek ji rengekî din bi serê Kurdan de tê, li jêr bêdengiyeke rasterast a hikûmeta veguhêz û him jî civaka navneteweyî. Li tenişta kuştinê mal û milkên wan tên talankirin, mûsima wan a zeytûnê li ber çavê wan tê wêrankirin û tu kes nikare devê xwe jî veke. Xelkên ku vedigerin jî diçin dîsa mal û milkên xwe ji wan dagirkeran dikirin. Eger ku nekeve serê wan jî hemû pêdiviyên malê derdixin û ji hundirê Efrînê derdikevin. Rewşek bi vî awayî vê gavê li Efrînê rû dide û tu kes behsa wê nake.